Hadisa berce koma akmıştı ki Çamo Zeb haram bes kıpagar Çamo Ağır kısır tanış dostime Derman Anda var yoruyor arzu Haka miskona boy pone yo dege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo gazbege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo gazbege Êvar baş temaşevanan delal, êvar baş Kurdan Anatoliyê. Dîsa du hefte derbas bûn û em li mala we ne. Ez ê bi mêvanê xwe re îşev li ser mijara me sohbetekê bikim. Îşev du mêvanên min ê hejayê ne. Ez ê bi wan re gilî û gazinde xwe jî bikim. Di destpêkê de îro roja Remezana yekemîn e ez dixwazim Remezana we ma bi xêr be pêşkêş bikim. Ya duyemîn îlanika min ê ye kovara Bîrnebûnê hejmara 80 sisiya çap û belav bû ew jî mizgîniyek e. Ya sisiya eka min gotineka min din heye li Fransayê li zanîngahê Roynê koma lêkolînê bi alîkariya zanîngaha Graza Avusturyayê lêkolînekê li ser şixbizinkî dikin. Daxwaz dikin Kurdên me yên şixbizinî yên li Ewropa li ser înternetê xwe bigihînin wê lêkolînê û ew pirsên di wir de bersiv bidin, alîkar bin, piştgiriyê bidin kî ma zimanê şêxbizinkî berfireh be, hîn baştir were ser bê lêkolînkirin. Erê. Bi xêr hatî kek Bayram Peykerman, bi xêr hatî Ergün Seçilmiş. Şeva we bi xêr be. Ez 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 gelek spas dikim ve gotina min qebûl kir û îro bûn mêvana bernama min. Her bijîn û her du jî ji Kelasana ne. Keke Bayram Pekerman kî ye? Kerema xwe ji bo temaşevanên me tu bikanî xwe bidî nasandin. Walla ji gundê Kel Hesen im, Canbegî me. Ser çawa? Kilam, bes helbestêk min tê gotin niha Kaniya Zeynê ye. Min wekî din jî de panzdeh çêkirine bes kesî negotiye. Ergîn îro me re yekî teze amade bike. Amade kiriye ku bêje. Şiîrê min Kurdî pir in. Tirkî nêzîkê 500 şiîr min nûsaye heta îro. Tu li ku dijî çi karî dikî çi Wel Danimarka dijî ez çar sal nîv li Tirkiye bûm. Wergeriyam Danimark yek me bar vê. Ez niha ji Danimarka dijim. Tu li Danimarka dijî baş. Erê. Mala te ava her bijî. Kek Ergün ji ber ku tu stranbêjî li ser sosyal medya têyî nasandin lê dîsa jî ji bo temaşevanên me yên li Kurdistana Rojhilat, Başûr, Rojava, Bakur temaşa dikin ji me re xwe bide nasandin bi qurtayî Ergün Seçilmiş kî ye? Kerem kin. Ergün Seçilmiş ez jî Kêlesan im. Erê. Canbegî me. Gundî Bayram in teva yani gunda me. Aynı gundike. Ez kilama duem ser sosyal medya Facebook, Instagram, canlı yayın dikim. Sis sal ez Danimarkim. Em li vir kal bûn ez 20 salî hatim em li vir kal donet herine. Tu ciwanî na na tu ciwanî. Gelek spas. Mijara mijara bernama me îro yayla toze yanî kaniya Zeynê ye me wek navkiriyê. Em dixwazin keke bin di destpêkê de tu ji me re strana kaniyê Zeyne bêje em ji şa sohbeta xwe berdewam bikin. Tamam kes bibêje. Baş. Spas keke can. Li vî gundî li vê wêzê li radûvên yayla tozê Li vî gundî li vê wêzê li radûvên yayla tozê Bira xortî van bikujin dîsa hez dikim vê qîzê Bira xortî van bikujin dîsa hez dikim vê qîzê Keçê soza min te soze Dil dişewte war û koze Ava kaniyê zeynê boze Vedixin me fayde nake Keçê soza min te soze Dil dişewte war û koze Ava kaniyê zeynê boze Vedixin me fayde nake. Lo beyremo lo linazo lo berduşo lo tulazo Lo beyremo lo linazo lo berduşo lo tulazo Tu keçike dil girtinê xemeke kilam saza Tu keçike dil girtinê xemeke kilam saza Keçê soza min te soze Dil dişewte war û koze Ava koniyê zeynê boze Vedixin me fayde nake Keçê soza min te soze Dil dişewte war û koze Ava koniyê zeynê boze Vedixin me fayde nake. Stewrike mîna vê çema qesik barî dinenema Stewrike mîna vê çema qesik barî dinenema Bûm pîponeka fêza emo Dinale me fayde nake Bûm pîponeka fêza emo Dinale me fayde nake Keçê soza min te soze Dil dişewte war û koze Ava koniyê zeynê boze Vedixin me fayde nake Keçê soza min te soze. Dil dişewte war û koze Ava koniyê Zeynê boze Vedixime fayde nake. Baş. Denge te xweş be. Gelek spas dikim Kekê Ergün. Gelek gelek temaşewan ji min re peyame ser WhatsAppê dişînin. Ez we hemûyan carek din silav û rêz bi taybetî hevalên rêz jî ji kek Mem Xelîkan re silavên xwe dişînin ez wê jî bêjim. Ê baş e em berdewam bikinî li Facebook, YouTube li ser sosyal medya Twitter û Instagramê bernama me berdewam e. Mala we ava hûn eleqeke mezin nîşan didin. Ji we hemû re spas dikim. Kek Bayram, gotin û muzîka vê stranê vê kilamê ye tene. Belê. Kînga te ew kilama çêkirî kerema xwe ji me re behsa vê kilamê bike. Stran stran li ser hêbûna ka êvîndariyê hatiye nivîsandin. Li derekê te li derekê te gotî sterk mîna avê çema qesîk borî yê dil nema. Li derekê jî te gotî keçê êdî bese here va dile me ne tu têr e. Yanî va çi yê di jiyana evîndariyê de sozdayîna hev tiştekî pir qedirbilind e lê dema soz natin girtin êş û kul zêde dibin. Sozdayînê di stranên evîndariyê de cihekî xwe yî taybet heye. Te gotiyê keçê soza min soza te ye, dil dişewite ew û koz e, ava kaniya Zeynê bûz e vedixime feyde nake. Yanî tu çi dibêjî kerem ke ji soz ez şorê bi te dim. Erê bes Ergin herhalde dixwaze tiştekî bêje. Eger tu dixwazî tişkî bêjî? Min va min va kilama edêm qê min 100 152 seferî got millet pir lê hez kir kurmancî me Anatolî. Erê erê rast e. Heta wexta min va kilama min got gotin yaw go va kaniyê Zeynê gerçek kaniyê Zeynê yoksa heyalî yani heyalî ye. Ma got na me kaniyê he me resim kirê vîdeo kirê. Gej Beyrem ro bêm Beyrem çima te got kî lo Beyremo lo Nazo lo Berduşo lo Tulazo tu ke çi ke dil girtinê xemeke kilam û saze te çima va got got. Ez ji vê dixwazim ew bikim. Ê baş e kerem ke kek Bayram. Peki ji we re bêjim. Niha Girekê min rahmetlî digo dilî dinika heta mirinê dilî cahîl e heta şeş maye. Va jî dilekî cahîlî bû, dile şeş ma bû. Wekî ez di kilama de dibêjim, ez dibêjim yanî keçê besê îdî here va dilî me ne tu xêr e, çunkî dilek bi xêrê nebû. Ez zewicî bûm, ew keçika kezî bû. Ji bo wê bes işte kilamek ji lê derket meydanê. Şeş maşî va heşê min hatin serî min, min got va naçe serî, me ji wir qedan. Yani ew ew gotinên gotinên Ergün gotinî ji bo wê ye. Te xehe kir, te xerexne kir, te xerexne kir. Yani me way got min got tu ne tu xêrê ye. Hek nesîw de heye min got serî pîrê derê were. Hûn zanin serî pîrê çi ye? Yani jinik mêr kêxe yek dimire û ji serin hildigirin dibêjin serî pîrê. Bes ew ne dema wê evînê bû. Min ji bo wê min yani min got law berdûşo tu lazo tu ke çi ke yani dilgirtin tamam tiştekî xweş e bes xemeke kilama sezo dest dew lê berde. Min dew lê berda bes kilam ma. Yani çîroka wê ev e. Yani em warinê ser şora pirsa siftê te kîjan salan te va helbesta nivîsan tu pir ciwan bû. Ez niha 54 salî me wê demê ez 26 salî bûm. Yani hesab kir. 28 sal ber vê bû. Du zarokê min hebûn, zewicî bûm, bes dil e işte mere nizanê. Bes dil girtin jî nebû ji bo xorta keçayê mêrkî 70 salî ji dilekî digire ha. Dilê bes dilekî xerab bû yani ez ne zewicî ama ez zewicî nebûm mesele nebû bes ez zewicî bûm. Ji bo wê ev dila neçû serî me jor qedand bes kilam ma kilamek xweş dilê ma. Kek Ergün êmegê te di zer vê kilame de ji bo belavkirinê pir e tu pirsê tê din hene? Wallahi pir me va pir got pir jî bela kirin millet pir bîst bel sifta gundî me tenê dizanî yani gundî me tenê dizanî va kilam kaka du rewa gundu wa etrefê işte İç Anadolu'ya ta heta ta heta Afrînê çû ta heta Erbilê çû ta heta Heqerî Mûşê Qersê heta wa derine çû giya 20 va kilama ke ez bazen canlı yayınê dikim di Facebookê de. İlk vê min dixwazin dê kaniye Zeynê kaniye Zeynê kaniye Kurmancî qir şîre wax zano pir lê hez dike. Ew pir dixwazin wextê min can nekir Feysê de. Ez bi xelê ez lê hez nekim em ne kilam kek ta pir lê hez dikim mere du yani ez lê hez dikim söz xwe pir rind in. Yani pir xweş e pir ez pir lê hez dikim wextê dim ez kêf kêfî dinim. Lê osan na. Ji osan nabî. Baş e. Na mere bi strana osan osan nabe. Dalî dalî deng dalî deng da teng tu sefer sefer den tu de ez nayê metin yani merzuy da ama vê bom kaza heta emekli ez xerib bêm heta kaza emekli dom ez tim bêm konî zeyni. Di hunere da di hunere da di çend da di kulture da êmeklibû teqewidbûyîn tune ye. Er yani er ji bo wê tê bêjî. Ez dixwazim ez di deng de pirsek heye bawerim hevalên rejî li ser kar dikin li cem min teng deng baş xişexişê ye dike gujeguj cem te cem we jê ye bawer dikim hevalê teknîkê navê wê pirsê zelal bikim bawerim paralel stûdyo ka din jî ji hev e ji bo wê pirsê ne hevalê li ser kar dikin ya na zelal be. Xişxişê. Dibe ku dibe ku Ergün dengê te bi pirs be. Ergün Ergün hevalê rejî dibêjin bawer dikin ji dengê te eke ji welatê te ye. Tu tu em çi bikin em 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 pirseke bikin ji wê şinda em em müdahale bikin. Kek Ergün ji bo ji bo em agahdariya zelal bikinî belav bikinî ez ji te dixwazim tiştekî bipirsim. Zeyn kî ye? Qesî min Zeyn xwendî dîtî ji malbata te ye ya jî bûka malbata we ye. Kaniyê Zeynê li Anatoliyê navîn li ku ye? Hûn çûne ser kaniya Zeynê Dema tu li wir bûyî hîsên te çi bûn? Ma heval hevalên rejiyê kerema xwe ew resîmên me şandinê jî bidin ser ekranê tu jî ji me re behsa vê bike. Erê. Wala ez weqesî yê min pir tinê tarihê min weqes pir tin ez pir nizanim. Em ez bêjim. Ez zanim bayra min rim bizane zeyn jinka kêle sena ne? Erê. Jina kêle sena. Ew ne? Em öyle emek bigirî emek Ergün tu tu stüdyo derê dîsa were stüdyo deng ji teknîkê te derte ye tu derê dîsa têkevî Çin derê me? Tu eyne weng ji internete derê wek tu çin ketî dîsa ji weng were. Tamam. Tamam. Ya jî ya jî daste daste. Ha çû çû kulaklık jî dukanî tamam tu tu berdam ka were. Ergün kulaklık bikar bîne kulaklık. Tamam. Ew ew heye cem te. Derket. Keke keke bayram ev ma pirsana ji te bikin. Tamam ez bersivê bidim. Zeyn Zeyn Zeynebe yani bi Tirkî Erebî. Erê bi Tirkî Zeynebe ew ji gundî Kel Esed bi em dibêjin malê Kel Esed dema wî ev gunda çêkiriye jinekê hez kiriye hilgirtiye navê wê Zeyn e bi navê wî ev kaniye li wir çêkiriye. Aha yani min kaniya Zeynê yani kaniyek 200 salî ye. Yani erê ew modern ew modernize kirine yani min yani paşnava paşnava wê seçilmiş e min xwest belkî Ergün agahdarî xwe zêde bin lê ew ew xort ew xort agahdariyê dîrokê kem kem dizanin. Wexta dîrok em na ez bi xwe mesela kalê heft kalê xwe zanim. Kala siftê li hatî navê wî Delal e. Ji wê rojê heta îro weqe zeman derbas bûye. Pirî kes yê din nizanin yanî kalê wî çi ye, kalê bavê wî çi ye. Normal e yani. Zarokê me li me bêtir belkî kesî nas nakin. Dîsa yani xort însanê çaxê me re ew dizanin yani kî li ku hatiye, ji kê zewiciye. Yani em dikarin darê xwe hemû derxînin ji ku da belav bûye em dizanin. Her yani li gor li gor agahdariyên dest min da Zeyn jina Kel Hesen axa ye, Kel Hesen bege. Wî Kel Hesen jî Gundê Kelesan, mezinê gundê Kelesana ye, dibe ku wî ew gunda ava kiribe. Ew bi qereme me diva tên, cara siftê lê şiva mala heştemo li wê alî bela dibe yani. Em ji mala çara ne, ji me re dibin delalê, delala. Em ji mala çara hatine Kelesan, yani porê çara de em hene. Erê yani deng deng pirsa deng ji aliyê Ergün de ye niha deng ew pirs di nav dengê te dengê min de stûdyo de pirs tunen. Mama bibaxşînin temaşevanên me. Deng na deng tê min qulaqli kir. Tamam. Ha niha baş e, niha baş e Ergin. Tu xêr hatî. Qulaqli kir. Erê gelek yani pir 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 insan li me temaşa dikin, pir mesaj tên, peyam tên. Ez wan ez wan nikanim bixwînim min biborînin. Me me deng deng zelal bû. Me hevala rejiyê ew resmên koniyê Zeynê yek dudu bidin ser ekranê baştir dibe. Me di teşqela deng zelalkirinê de ha ew Êrgün birayê me Êrgün bi xanima xwe ve çûne Kel Hesena li yayla tozê li ser kaniya Zeynê ew resma kişandine. Ma bextewar bin em ji vir de jî ji yînge re silavê xwe dişînin. Mala we ava. Ji Kela Sana re jî silavê xwe dişînin. Gote gote kilama kanî Zeynê pir gogo ez avê te dim av da min mij weng vexwar. Bi wê jî dengê te jam bû tu baş tu baş baş dibêjî. Ê baş e Kek Bayram Kek Bayram Kek Bayram Bêje ez dibîzîm erê. Ha ha em em te nabînin Kek Bayram stranên te yên din hene. Heta niha te çend kilam çêkirin, nivîsandin, kîjan in û kîjan stranbêj vana dibêjin. Min nêzîkê 15 kilam çêkiriye heta îroj. Maşallah. Bes Kaniya Zeynê, Memo Gêlo û bi Ergün va gotin. Ew xortekî beşxawaxê min yara xayîn dabû bes wî nikarî. Belewkî zimanê me û Swêdiya pir hevdu nagere. Mesela ez dibêjim heyat kanî tu lê av be tîna bimrim te ve naxim. Gîder şewreş tu çira be çav newînin te vê naxim. Mesela ve naxim û ve naxim du tiştê ayrî ye. Bes şêx Swêdî hemû re dibên ve naxim ji bo wê kilama min ji herimiya. Yani aha nikanî Bi dilê min nebû, bi dilê min nebû bi herimiya. Ewa din ji min hazir amade hene bes min hîn neda kesî. Min yek teza da Ergün ew jî teze çêkiriye. Ê te taza dayê Ergün xere em ê hûngê biradarê Ergün ma rû nene ma ji me re wê stranê bêje em dilê xwe germ bikin. Erê ê tez ê teze yek du du sê çar pênc şeş qitane yanê dirêj e. Tamam tu tenge dile te çi qas xwestî bik qasê bê. Erê ez ê du qita rind terim ez hîn êdin ez êdin hîn din çimkî teze ye. Tamam baş baş. Ba erê ez dewam bikim Bayram te şekrî ses du roj tu dewam ke. Tamam berdewam bikin. İsterse bi isterse bi makamê bê isterse bi şiir olarak şiir olarak bê te çito kiriye. Tamam. Riya qişlê besê qama hilkişiyam nefes nema Riya qişlê besê qama hilkişiyam nefes nema Xelkê pirs kir lo çima ez e bivêm dile gulê. Xelkê pirs kir lo çima ez e bivêm dile gulê. Ez e bivêm dile gulê. Êvar bû roj û ava nav kêlesen min da gava. Êvar bû roj û ava nav kêlesen min da gava. Min tu nav kir 1000 nava çex bûm dîsa min go gulê. Min tu nav kir 1000 nava çex bûm dîsa min go gulê çex bûm dîsa min go gulê. Bayram devam ke. Bûme mîna miyê seme nizam terim nizam tême Bûme mîna miyê seme nizam terim nizam tême 1000 jin bên qurban teme ez ê dîsa bibêm gulê 1000 jin bên qurban teme ez ê dîsa bibêm gulê. Mîna nixaşî fiqara pişta xwe da ber dîwara Mîna nixaşî fiqara pişta xwe da ber dîwara Pirskim doxtir hekîm çara ev jê biwên gule gulê Pirskim doxtir hekîm çara ev jê biwên gule gulê. Bayrem nav çar dîwara îro ketiye ferzekera Bayrem nav çar dîwara tabê ketiye berzekera Wextêk mirim biwên li ra dimire dîsa digo gulê Wextêk mirim biwên li ra dimire dîsa digo gulê. Bayrem naber çar duvara îro ketiye berzekera Bayrem naber çar duvara îro ketiye berzekera Wextek mirim lêra bêra dibir dîsa duê gulê Wextek mirim lêra dimir dîsa digo gulê dimir dîsa digo gulê. Gelek spas. Em spas Her bijîn, her bijîn. Rêya Qişlê gotin û muzîk Kekê Bayram Pekerman nivîsandiye amade kiriye. Cara yekemîn be jî dibe Ergün ji me re ser ekranê Çarpel Medya di bernama me de deng û rengê Anatolî de pêşkeşî Kurdên me kir. Mala we ava her bijîn. Spas. Kek Bayram te got ez helbesta dinivîsînim, te Erê. helbest nivîsandine. Erê. Gerek em werin be aliyê helbesta jî tu ji me re çend çunki helbestekê jî bixwîne meskinî ka rewşa te ya helbesta çawa ye. Tamam. Kerem. İlim pir e, alim pir e, dest xoca da mane. Xoca niha jî ger û dirêjin bê dîn û bê îman e. Berê digotin neynikê însan aqil e, ziman e. Ez, tu, ev, em hemû binêr em bûne paca bê dûman e. Li zemên e, li însên e ez nizanim. Ka ev dilgirtina berê şew û neynik, dil niha sê roj in. Jê dikin tavên wek neynik. Kefû û şar avêtin niha xwe boyax dike xaltiya Zeynik. Rêda diçe tabê xwediya dinyayê ling bi ling. Li zemên e, li însên e ez nizanim. Tu dibîne mêrikî camêr e bext tune, qûn lê rût e. Ew aydîn aqil tune, bi bext e, xwediya pere û pûrt e. Dema hat hêla te li riya te bikene dijmine dûr te, wextêk te qusur da eniyê dibê lo tu çî zîr te, li zemên e, li însên e ez nizanim. Berê gî yek bûn, kê din dirê li li kinca û gorê. Mezinek dihat, dehe xort rûdiniştin li dorê. Qîmet di gotina da bû, aqil ditanişîn. Qîmetê niha li xwediya û pere xwediya morê, li zemên e, li însên e ez nizanim. Însanê berê hesaba sibê dikir, însanê niha hesabî sala. Payîzê de erd dikolandin, genim dikirin çala. Erdê genim vedişart, însan qise di dilî xwe da. Însanê niha qise tê de danastin, bîye miza kala, li zemên e, li însên e ez nizanim. Beyrem, kî heye li vê dunê bê qusûr û bê gune? Pêşta bi xwe însan be, paşê bi însan tund e. Qusûrê niha tê veşartin, eşkere eyb e. Ger te got jî ev bên vek dinkî kele senê bi dîn e, cin e, li zemên e, li însên e ez nizanim. Heta re helbestek birayê min. Bi zimanê Niha baş e te rin kir wala pir pir baş e înformasyonek heye ez dixwazim wî înformasyonê dixwazim wî înformasyonê ji temaşemanê me re bixwînim. Ji bo Zeynê nivîsekê bû kek Muzafer Demir li ser YouTubeê li me temaşa dike li Tirkiyê. Zeynep jina Kel Hesena duyemîn e li mala Hecî Tempo mala Hecî Tempo Demir ji mala Demira ye. Buka Tepekuyê bîyê merexe miriyê ji wê şinda bi Kel Hesan re zewicî dema çûyî Kel Hesana kurkê xwe re jî bi xwe re eynana birine kekê Muzafer Demir. Erê malê Tato jî li wan çêbûye. Erê yanî malê malê Tato jî erê yani rast e kekê mala ta ve kekê ji bo înformasyonên giranbiha her bijî. Seraf û rêz ji te re ji Polat re ji Anqerê re. Em niha yanê kek Bayram Kurdê me Anatolî wextê em şorê tînin ser zimên ya ez kurmancî rin nizanim ez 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 ê kelime tirki pir tevêkim ez nikanim bixe bawer nakin ditirsin lê kurmancî te pir rind e. Te çi nivîsî, te çi nivîsî ew girêdayî karê te yî hunerê ye an jî ji dilê te de hat te xwe da ser zimên te ziman hîn bû. Tengê wek mînakekê ji me re xwe bide nasandîn ji bo ziman. Niha ji herin dinyayê hemû bigerin pir parseke dilê xwe dikeve dewlemenda bes dewlemend qet nakevin dilê xwe parseka. Kurd wekî dewlemend in, ziman xwediya zimanê dinyayê hemû neha herî mezin e. Wek Tirkî parsek ji heft zimana zimanek xwe çêkirine, dilê me dikeve zimanê tirka em zimanê wan bikar bibin. Ji bo wê ez min xwest eger ez kurdî yanî va kurdiya min baş be. Zimanê min kurdî ye, ez kurd im bila kurdî baş bizanim. Ji bo wê pêşveçûnek yanî xwe pêş ve bir, xwend, dah guser. Ez niha dikarim bi çar parçeyê Kurdistanê ku da biçim ez dikarim xwe yani problemê xwe ser î bikim çareserî bikim yani. Ji bo ez dixwazim ev tiştêke dinivîsînim işte şanoyek çêkiriye min çîrok çêkirine û helbest û kilam bes eger ji bo zimanê Kurdî tiştek çêbikim ew dibêjim min re tiştekî pir bi rûmet e. Xelk bi rûmetê qîmetê bide an na ew ne problemê min e. Bes karê min keda min ji bo wê ye. Dest min derket jî ez çê dikim. Nes bes bi zimanê Kurd Anatoliya Navîn bes bi Kurdiya Kurdî rastî jî ez dikanim yani. Yani Kurdê me Kurd li gor te Kurdê me Anatoliyê çima dema em dibêjin em kurmancî bernamekê çêkin diwên kurmanciya min ne rind e ez nikanim. Tirsa wan ji çi tê li gor te teqe pêş de birî? Kekê Mizefer, berê sed salî bi zordestiya dewleta Tirk em asîmîle bûn ne? Bes niha zordestî nebe jî însanê me niha bi destî xwe asîmîle dikin. Ez çar sala li Tirkiya bûm, bawer ke yanî min Kurdek nedît dest bi Kurdî de gotinê xwe bi Kurdî dest pê bike û bi Kurdî dawî bike. Na, bi Tirkî te xelas dikin. Dibêjî ben anlıyorum ama konuşamıyorum. Piranî wan jî wiha bûn ne Kurdî Konyayî tenê ha ji Kurdistanê bûn, Şirnaqî bûn, li her parçeyê wiha bûn. Wekî kirine modeyekê berê dema em xort bûn eger em çar Kurd ji aliyê ev rûniştin me bi Tirkî deyn dikir digotin ma şerm bikin eyb e nav we de Tirk e nav bi Tirkî deyn dikin. Niha çar Kurd rûdinin. Ta wekî şerm dikin ku Kurdî bipeyivin. Hemû hevdu re Tirkî dipeyivin. Yani bûye moda televîzyon û teknolojî ket mala însana ziman ji ders xeber dan. Bawer ke ew kilamên niha mesela em didin ku ser gî keda 100 sal ber vê ye. Emega 100 sal ber vê ye niha dixwin hunermendê me dibêjin. 100 sal berê 100 sal şûnda belkî kes kilamê Kurdî jî nebêje. Hemû ketine bende wekî min gotî dewlemend dilexe Kurdiya parsek zimanê xwe berdaye zima dû zimanê parsekan digerin. Çi bêjim? Rast. Rast e ta agir berda carek din em dizanin lê her bi her gotinekê agir dikeve cigera me em ê dîsa ji li ber xwe bidin zimanê xwe biparêzin heta hetanî em quweta me hîsa me pê gêştî. Kek Ergün tu pir rûniştî ji min re peyam tên dibêje me Ergün straneke bijî. Ez straneke bêjim. Ergün ma rûnene kilamkê bijî. Wallahi jî hez dikim û xer denkine ji ku guserdim. Na na navberê da tu straneke bêje ma em kêfe me were şûn em baş bin. La sene çi dên işte ez îro qirîbê ketim ez nezle bûm me ji te qirka min têşê. Erê rast Ez ez Law İsmailo bêm. Law İsmailo li Tepeköyê İsmail bi qans nixweş ketiye işte yani em bên kanserî biye miriye. Xwangê xwe xuşkê xwe li Ewropê dimê xuşkê xwe li ser kilam gotin. Girtin min re şandin go Ergün go me da du sêka du sê vane dön sanatçî menatçî terin dawata derbere gotiye me day gotiye em tiştoka şen em navên tiştoka em pirrî navne. Go Lê derevalk duê ya duê Ergün Seçilmiş ki de Danimark dimê de bazen canlı yayınê de Facebookê de duê canlı yayınê dike kilama duê deler bişînin e bê min re şandin xuşkê xwe daw du deqa duê tabi bi girî bişîn duê zaten min çik da gu ser zaten min lê hez kir pir xweş got û pir xweş li hev dayîne. Wekî din jî kilam hene mesela min re dişîne ema li hev dayn li hev dan nayîne yani li Tirkî din qafiye duzene pir tune hev din nagire. Min çik da ku ser vê min lê hez kir wele rokê işte mesaj da dest xe min girt got pir millet lê hez kir ez ki canlı yayınê dikim dam li dixwazim. Lawo İsmal a Tepeköyê axta Tepeköyê xwangê xe ser gotî ez wê bêm. Kerem ke. Erê yanê çend çend peyam ji hatine dibêje ma İsmail law İsmail abi. Kerem ke. Erê. Divê Enqere bi şewte li me wê da ez warkî tixim pêda pêda. Dikim xestexana qurban berim têda lavo lavo İsmail lavo. Dikim xestexana qurban berim têda lavo lavo İsmail lavo. Keçê ez ê rabûm xewê sewda min gunde tepekê giştik tevda. Min genç İsmail nedî navda li min li min genco li min. Me gunde tepekê giştik tevda me genç İsmail nedî navda li min li min genco li min. Li min li min genco li min xwang qurbanê. Xwang westiyo Li min li min genco li min Xwang qurbanî xwang westiyo Kürbê mala qardaşîm neqewê Sipî dike mîna hîvê mîna şevê Felek xweyên dûr min here dûr min here Te negot çêlke xeçûkin nakevin xewê Felek xweyên dûr min here dûr min here Te negot çêlke xeçûkin nakevin xewê Li min li min genco li min Xwang qurbanê xwang westiyo Sêwiye berê min têne desto Qurba di qapiye xelkê da da westiyo Heta delal İsmailê min nankî bi destê Xwang bi qurban be jin ya da westiyo Li min li min genco li min Xwang qurbanê xwang westiyo Lawo lawo İsmail lawo Xwang qurbanê xwang da westiyo Spas kekê. Her bijî mala te ava. Ez dixwazim peyamekê eşkere bikim. Gundekî gelek taybet ji bo min bi qîmet e Gunde Wanoska. Gunde Wanoska Kek Elî Çaprak ji Gunde Wanoska ji me re peyam şandî dibêje dem baş em jî ji Gunde Wanoska re silav û rêzê xwe dişînin her bijîn şeva we bi xêr be remezana we bi xêr be em gelek kêfxweş in û li vir in em ê bernama xwe berdewam bikin bi dilgermiyekê. Kek Bayram em helbestekê helbestekê ji te bibîzin ya çi be? Min yek ser Kurdî Ewropayê yazmış kiriye. Ez wê Kerem ke. Erê rind e rind e rind e. Mala êxe li karê ne, sibe zû gel ser rê ne. Bavê ewlat ev newîne, hinek tere, hinek têne. Gede ne tirkî ne kurmancî, dema tu divê bixwir divê ew çi. Demek te got kêrê bide min, dirêj dibe, cotî kêf çi. Li vir mêr jî bîye, jin jî bîye. Paş ev din hine kî li ku ye. Mêrê berveng dayî berxe, dibên baş e, rind e, huzirlî ye. Terin îznê gund înce û xoyne, me sekine malê topke dayne. Tabê keyfe dunê kirin ki çûn heftekî dîn Antalya, Alanya. Axe min û hati karê, xoce Umer bir li arê. Ek digotin eme çex bin, tek tek ketin paş teyarê. Pirs bike hebên heyata me ye, ka kê li vir xewa şewa lê heye? Li vir tu saetê deqa dêjmire, li gund xema kê ye, îro duşem e, pazar e. Me sekine topke text û tacê dunê, demek tu mir, ka çi ye bi me li şinê? Ma qez nehata ma virana, ba min ra vînan dana êvara înê. Hat ere helbestek. Mala te ava kekê te em nîşan didî lê em çi bikin realîte me vaye. Realîte me vaye. Em ê em ê işte Ergün Ergün kilama şînê got em çavê me şil bûn te jî em kirinî dû teyare şandin welat. Em çi bikinî vaya realîta me ye jiyana me Kurdan Anatoliyê navîn bi rastî vaye em tiştekî em bikin tune. Em nikanin li ber jî bisekinin. Me zimanê xwe Da jiyandin ew têra me dike. Wekî din tu îmkana me tune em li ber tişta bisekinî. Kekê ez. İşte me stranê te gotin birê Dara Êrgîn pêşkeşe me kir em gelek memnûnî. Te helbestê xe xwendin ez dixwazim ji te ekê bipirsim di pêşerojen da rojen pêş da mayên pêş da salên pêş da li ser hunerê te karekî bikî planên te çi ne amadekariyê te hene tin ji bo tiştê tu bikî. Ji min dipirsî ne? Erê erê. Erê. Walla pir dixwazim pirtûkekê derxînim. Bes wekî min gotî şîîra min pirî bi tirkî ne. Nêzîkê 500 şîîr bi tirkî nûsaye, bi kurdî hindik in. Ew hemû kurdî jî dibêjin kilam. Eger ez li vir jî dibêjim min Ergin re jî gotiye kê xwestiye bila were ez pê dim bes pere jî naxwazim tiştekî jî naxwazim. Bes werin gotin bi zimanê me re faydek bûye baş e. Wê pitir tişt naxwazim. Min çendek tiyatroyek çêkiriye bi kurdî. Tiyatro komedî ye. Pir xweşik e. Bes bawer nakim kes cesaretê bike bilîze. Ew biçek li ser mîzahê ye. Ser mîzahê. Mîzahek pir xweşik e. Dema ez behsa wê dikim hemû dikenin. Bes dema dibêjî werin ew tiyatro şanoyê çêkin. Dibêjin ha ma Müslüman me kevir kin. Min min çar bi çar meleka û xwa çêkiriye. Ew biçek zanê tehlike ye. Yani insanê me wê pir naxwazin tişt wiha. Planê min nî yani eger min pirtûkek derxist bi navê xwe nemir kir ji min re ji wê baştir tiştek naxwazim. Em dikanin em dikanin rojan pêş da li ser vê sohbet bikin. Derfetek hebe îmkane nebe em dikanin ji bo tu pirtûkê derxê em çarekê bibînin alîkarî te bikin. Ji bo helbestên Kurdî yê Tirkî ez nikarim tiştekî bêjim di eka me de jiyana me de tiştê wana tune ye yê Tirkî derxistin. Em dikanin em dixanin dikanin ji yên ji bo yek Kurdî ser wê sohbet bikin têkiliya me berdewam be. Spas. Peyam ten li ser Facebookê ji min re peyam ten dibêjin Ergün ma stranekê bêje. Kem tenkê vaja gundî me mixtaro kem mixtaro bên. Bêje dile yani erê dile dile te çi xwestî be bêje. Hozan Dedo e Dedo li 1980 digot. Va meriyek em qal dikin ji gundî me ne mixtare gundî me ne. Tabi rahmetlik bûn em lêr em bên mekanlar. Xudê rehma xelêke. Rahme xelêke. Kem mixtar û mixtara bên mixtara kêlesana kilama kêlesana. Baş kirin. Mixtare ha mixtare mixtare ha mixtare mixtarî xeltixare mixtarî xeltixare Gunde bê mixtar binê gunde bê mixtar binê biloy heqa dotinê biloy heqa dotinê le mixtar le. Kêle sen Mehmede Turana Ehmede Xwedê quwet ke bi we de Xwedê quwet ke bi we de Selo Ehmed bermede Nûrî Mehmed bermede Bayî germe berxede Bayî germe berxede Gunde bê mixtar binê Gunde bê mixtar binê Biloy heqa dotinê Biloy heqa dotinê Le qado le. Bilala qewe vekir Bilala qewe vekir Ehmed Mehmed mal terkir Ehmed Mehmed mal terkir Mêmûdê flaz kişan Mêmûdê flaz kişan Mora xel Mehmed raşan Mora xel Mehmed raşan Kêle sen Mehmede Turana Ehmede Xwedê quwet ke bi we de Xwedê quwet ke bi we de Le mixtar le. Hêcifa bîrqe vekir, hêcifa bîrqe vekir, demirel yardım nekir, kenên pêşê çex kir. Tu küçük efa bîrqê, tu küçük efa bîrqê, şükür ke vê qeracê, şükür ke vê motirê. Mixtare ha mixtare, mixtare ha mixtare, mixtarî xeltixare, mixtarî xeltixare, lê mixtar lê. Gundo mixtir bermedin, gundo mixtir bermedin, boy germe berxede, boy germe berxede. Gunde bê mixtar binê, gunde bê mixtar binê, biloy heqa dotinê, biloy heqa dotinê. Baş kilama gundî me kêla sene. Ev ji kilama gundî ez bixwe. Î Turana Ehmed bû, î kêla sen ji Mehmed bû. Ya dê î kêla sen Mehmed î Turana Ehmed Xwedê quwet kê bû de mixtare ha mixtare. Mixtarî xeltixare. Em ji vir de silafên germ ji dedora dişînî. Mala wî xweş be. Ma ji me re va strana pêşkêş kiriye amade kiriye. Niha erê yani ez dixwazim Ergün ji te pirseke bikim. Li kela sana nasê min gelek. Yani ez gelek hevalê min dostê min ê ne. Sala çi ne sala berê sala çi sala berê tem telme gerî te wez ter min dê beyrem mo merre. Tu tam ket riyê kela sen. Ger beyrem digerî. Bayram tune amaram dikine bayram qaybe bayram tune. Tawga zer mo mer tu boş tu boş rekeve tune. Erê erê ez ez li bayram digeriyam me bayram nedî. Bayram digeriya. Erê em me îro bayram peyda kir li ser ekrana me na girtiyê. Rast e yanê gelek ez gelek heval dostê min li kela sana hene. Ez ji vir da kek bayram peke bi bîr wanîm Xwedê rehma xelêke me bi krîza dil Ew salek bû me wenda kir. Niha ez dixwazim pirskê bipirsim. Li Kelesan bi rastî gelek stranbêje ne. Gelek stranbêje ne, hunermend hene. Va çiyê ji ava kaniya Zeyne ye le çiyê yani Ergün tu çi difikirî? Gelek însan hene bi rastî saz lê dixin, kilama dibêjin. Yani ez ez bêm cirim ez ê bîsta bîsta ya ez nas dikim ez ez ê bikarim bêm cirim. Kerem ke. Tu çi dibêjî? Wala ez çi bêjim zan kî yani eceb lavê kaniyê Zeynê zaten kurmanc kurmanc pir hez dikin kilama bên pir hez dikin sêz lêxin tu birê ew gundim ew ê axizê gîj lê dixin gîj dun berê tabi eyb bû Berê tiştê ka te sêz lêz mêxe keçik nedidan digot ya kes vil nagire di vay sêz mêz dixe aşiq aptal e. Eyb digirtin dizika lê dixistin mesela me bixe heta me ez ber bavkî xe gerin min go mir sêz bistîne bistîne heta çi bizor ya go va dike başiq be bo aptal be çirke sêz yani eyb digirtin. Wallah ez we nizanim ba bayram be we der belki bayram bizanim. Yani ne ne ji ava kaniyê we ye ji bîr ava bîrê we ye. Kesinlikle kaniye me pirrin. Kaniye mala giro he, kaniye Zeynê he, kaniye Hacı Delala he. Wekî din kaniye me pirrin. Kaniye me pirrin. Belki lavê kaniye. Kaniye mala lawikayê he. Belki lavê kaniye vexwarin vexwarin dengê xwe xweş bûn. Hezkirin başiq aptal bûn kilama bên. Erê. Ez ez ê vê pirsê ji Bayram bipirsim li ber wê ber wê yanî kek Bayram ji bo vê pirsê teng tişt gotin ama kek Bayram Yildirim birêz Bayram Yildirim dibêje kî kek Bayram pir baş bi Kurdî diaxife. Pirsa min ez ê rexneyeke li piraniya hunermenden Anatolî Navîn bikim. Çima wisa ye? Ji xeynî stran û kulaman di sohbet û axaftinên xwe de gelek caran xwe bi tirkî îfade dikin. Silavê xwe ji me re dişîne, ji temaşevanên me re dişîne. Yanî li gor te kek Bayram çima wenge ya? Em bi vê dêşên yani em ne hunermend in însanên me pir însanên me bi vê dêşên strana deh heta strana bi kurmancî dibîn, bi kurdî dibîn di navbera de du kelime. Bêjin bêjin mesela hûn bi xêr hatin dibê hoş geldiniz dîsa dest bi strane dike di daweta da di meydana da. Muzafera bê ez ji wan dikim ez canliya yîne dikim. Erê em te ji rexne dikin. Em ji bo Çünkü yaziyek yaziyek yazmış dikin gî Tirkiye nav xelkî Tirkî ne. Kurmanciyê min jî tim canlı yayına de migo migo akademî kurmanciyê min tune. Ez rezil nakim çi axirê sev ez ê vê bim. Ez ê Tirkî ji deng kim, kilama ji kurmancî bim. Yani ez ez bazen dikim, ez wan dikim de. Mesela kilam ki me he qendîl bişewite. Mêrkek gotî Mêrkek gotî oko gotî acı tenkê lêxin çikî. Dilêxin Geş. Divêriya qendîlê çîmanê woy oy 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 û termîş bûm oy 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 oy. Divêriya qendîlê çîmanê woy oy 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 û termîş bûm oy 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 oy. Divên derde kulê xe oy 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 oy. Giyazmiş kir oy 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 oy. Giyazmiş kir oy oy. Min va got sosyal medyada Facebook'e de 4,5 milyon mere izlemiş kir. Heval ki mir yazmış kir got tu çima duê Riya qendilê çimanê oturmuş bû min derd kulexe yazmış kir. Walla min go go dêşmiş ke ya min go mêrke gotî heftê salî ber vê o ko gotiye gotiye ki riya qendilê çimanê ez oturmuş bûm min derd kulexe yazmış kirin. Ma ez ne çim dêşmiş kim ez bêm mon nawe. Ê got tu dizane em ê kilamê mesela ko dêne mêrke gotî o ko gotiye. Rast e yani kelime Tirkî di nav Gotinên tirkî di nav zimanê me de bi cî girtine. Em ê dîsa jî li ber xwe bidin şûna wana kelîmên kurdî hebin wana bi kar bînin. Ez birêz Raîf Yücel kekê Raîf Yücel bawer dikim ji İsviçre da İsviçre da İsviçre da peyamek şandiye dibêje daxwaza min ew e ku her kurd Her kurd dixwazin xe perwerdeyê zimanê kurdî bikin. Ji bo vê televîzyonên Kurdistanê kurdî temaşa bikin yê bi ser kevin. Bi wê manê ji me re çend tişt gotine. Yanî kek Muzafer Demir gotî ew işte pir hunermend hene çi sazbend stranbêj hene divê ew eke yanî yani tecrüba wan hunera wan di hundera wan de tê yeteneka wan e ewna wê dema derdixin dibin huner stranbêj dibêjin nek em jî spas dikin Gekê Muzafer. Te govdin bayram tiştek pirsî mixe mixawavê tarê de ewan çû çû xirêse bipirse te. Erê yani ew kek bayram ew pirsa Ekê pirsa Birêz Yildirim bersiv dabû wî pirs kir min te jî ew çi kir ferq nake zaten kek Bayram dîtinen xel ser wê gotin dîtinen xel ser wê ber wê gotibûn. Dîsa jî me xwastiye du kelim du gotina bêm. Erê bêje kerem tabi tabi ser. Ev helbestvanin wana aliyê herama Anatoliya Navîn kilame heftê sal ber vê sed sal ber vê dibêjin. Sed sal ber vê jî însan ji xew radibû heta diçû hewê zimanê kurdî bû. Şew xewna wî bi kurdî bû. Yanî êşê xwe, dilê xwe, eşqê xwe hemû bi kurdî anî ziman. Bes însanê niha kurdî di jiyana wî de derketiye. Kilamên dibêjin kurdiya heft kilame heftê sal ber wê ne ji bo wê kurdî kilama dibêjin bes hatin peywendin normal evê rojê bi tirkî deng dikin. Yani bi min gelek normal e yani wê zemanê eger em tiştekî li wan zêtir çav bikin ew ya me ye ne eqliya me ye yani. Gotinek ez bêzim wa ye. Yani xermanek kewna dixune, xermanek kewna bi kurdî bû, bes jiyanê niha bi tirkî ye. Maalesef. Ê baş e kek Bayram em helbesteka te bibîzin. Erê yekê bixwînim. Kerem ke. Ey sterka li ezmana wek min tenê mayî. Dizanim sebeba te jî biçek ronî bide dinyayê. Ez û tu ma çi ne? Ciyek roj heyî tu bixuşe ez bimirim ka çi ferq? Ey sterka li ezmana wek min nexweş çi ecew dema tariyê ez em her du bi êş. Tu bi roniya tu bi roniya rojê ez bi xeyalan serxweş tu bimre ez binalim ka çi ferq? Ey sterka li ezmana emrê xwe wek perikekê. Ez dizanim ma tu nizanî xadiya elemekê. Heyran pir be xar îşev niha qedehek ji bo te dil bi xwîn ca bi eş ka çi ferq. Yani Kurdî Gelek baş. Bawerim bawerim me fem kir. Me fam kir, me fam kir. Mala te ava. Pir pir rind bû, pir rind bû. Kek Ergün Kek Ergün bawer dikim bi teknîkê re mijûl bû tengê. Erê ha. Tamam tamam. Ez natim ha. Na ez ez li vir ez li vir ez li vir nikanim silafê bidim hevalên YouTubeê li ser YouTube. Em ji kesî nabînin em Ez dibînim ez ez dibînim ez dibînim lê car cara car cara ez li ser Facebookê gotina wan erê dikim lê ez yê YouTube nikanim heval bawer dikim wê teknîkê dizanin ma me bibaxşînin ez hevalên YouTube Instagram hûn Twitterê ra silav û rêza dişînim yê Facebookê li cem min hene di telefonê min de ez li wir jî mêze dikim ji min re Mustafa be Muzaffer be heng deng ne deng je têne sanki tu Erê du niha di di paralel niha di du bername zindî hene Du bername zindî hene. Bernama din ji bo teknîkê pir pir derket profesorekî heja heye ji bo dîrokê teva bernama me stûdyo ma din bû wan dereng dest pê kir hata paralel berdewam dike sohbeta wan car cara erê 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 ceng ceng de ne yani deng te erê erê ez ez dibîzim ji min ra Mo belki tu li yê te bê em bên çi li di kültüre vi yani derk wenge mina Na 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 duhundire na na duhundire çarpel medya da bernameka din paralel berdewam dike li cem me li cem me televizyon vekiriye Dende me tiştek tune. Na ne avale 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 stüdyo pirs dikin dibêjin Dengê te baxna ez dibîzim millet deng dike konuştu. Er erê ji min re peyam ten ji min re ji min re mesaj ten peyam ten dibêjin dengekî din te ye lê me Dengê din te. Mo belki Televizyona- benim kahve ez malım. Dengê hevala dengê hevalê min têne. Min çi qas gotî deng bibirin jî bes însanê me hûn zanin dengê wan nebirin. Aha aha ya na zerar bû, Kar zerar bin bû. dema ji karê re hatin vira ji bo yê. Lende te. Ha yani ya tamam yani yani em em ew denga em di pir ez stûdyo re di de tekîlê da me ez ji wan re pirs dikim ana dibêjin ha niha duê deng hatiye birinê heval dibêjin. Dengê alî dengê aliyê din jî zelal bû bawer dikim em ê bi vî avayî berdewam bikin. Na formata formata bernama min işte sehet dike lê çarpêl medya îzin daye me gotî dile we çi xwestî hûner bikin em Kurd Anatolî navînin em ekin yani ji me re toleransê didin me em ê hetanî hetanî gelek însan jî li me mêze dikin ji bo ez naxwazim bername xwe xelas jî bikim em ê dewam bikinî. Çiqas çiqas mere me ke em kesî nabînin em tu nizan çi çend kes û nabînin em ê wê em ê wê ji we re heftê rokê seşemê ya çarşemê ez ê ji we re bêjim çiqas çend hezar kes li me temaşa kirine ez ê ji we re bêjim. Yani li gor li gor hesawî sosyal medya em niha dor alî 10,000 kesa em li me temaşa kirî. Ya jî ya jî hîn ya jî hîn zêde ez ê ji we re bêjim. Yani ew ne ew ne mesele ye. Yani ew pir ew pir jî ne mühim e insan yani. Paşe jî meze dikin. Sibe sibe duba, sibe dubara dubara kirina bernama me ye. Dubara erê. Erê. Yani erê em ê niha berdewam bikinî. Kek Ergün me pir deng kir heval dibêjin. Denkin denkin dengê min çû ez xiş bûm. Denkin ez ser serdim. Ê ama yani dibêjin Kes yek din bêm va jî kilama gundî me aman cindî yaman cindî heyran cindî va jî gundî me kêlesen kes bibêm. Baş baş. Min çendik şekir ez du qite tenê bêm. Erê erê yani tu erê ben qut qut bêjî ya bim erê tişna be erê tişna. Divê maman cindîlo yaman cindîlo heyran tu xeme de ser vî bilindî. Ez ê li ser te re son xwarî me mêraj nakin li vî gundî. Ez ê li ser te re son xwarî me mêraj nakin li vî gundî. Cindî riya kin şuştinê cindî wisan bûme li gotinê. Cindî du malekê de sê biran e yekî qîr e yek qetran e. Cindî di malekê de sê biran e yekî qîr e yek qetran e. Divê maman cindîlo yaman cindîlo heyran xeme de vî bilindî. Ez ê li ser te re son xwarî me mêraj nakim li vî gundî. Va jî kilama kêlesene. Mala te ava her bijî ji te re. Kek Bayram ez naxwazim pir pirsa pirs kim ez dixwazim tu ji me re helbestekê bixwînî. Peki. Ev yek min gotî me kirî kilam bes bi dilê min nebû ez wê ji we re bêjim. Min gotiye jiyan kanî tu lê av be tîna bimrim te venaxim. Her der şewreş tu çira be çav newînin te venaxim. Yara xayîn li te sime navî te ser zimên naxim dil da kul be min bikuje bi te bimrim te dernaxim. Ciyê min çiya erd kevir be tu min ra cil be te ranaxim ez birîndar tu derman be can bişewite te pê naxim. Yara xayîn li te sime navî te ser zimên naxim dil da kul be min bikuje bi te bimrim te dernaxim. Tu hîn Beyram rin nas nake ez axa û bêgan da naxim tek tu berî xeber min ke ez dildara re qonax im. Yara xayîn li te sime navî te ser zimên naxim dil da kul be min bikuje bi te bimrim te dernaxim. Fermo. Her bijî. Pir pir baş. Doğan Karataş tam temaşevanekî me heye ji Almanyayê ew ji gundê Altelere ye gotiye kî birayên heja mesela zimên Piçek bi zehmet e. Lê ez dixwazim wê bêjim ger meriv bixwaze meriv dikare zimanê xwe pêş ve bibe. Zimanê kurdî ew qet jî ne bi zehmet e. Ji ber ku bingeha zimanê me bi me re heye. Her bijî kek Dogan rast e te rast gotî bingeha me heye em ê zimanê xwe hîn bibinî. Mala we ava. Ez dixwazim niha em ê deh deqa din bername xwe berdewam bikinî. Deh deqa din berdewam bikinî. Tu gotinên vengê tenê serbest bin. Tu gotin û bixwazin tiştekî bêjin kerem kin. Peki. Eger müsaade hey. Er erê serbest e. Niha dengbêj ev ê stranbêj ergîn e dengê min jî ne xweş e bes dixwaze ez dixwazim were ji kilamekê bêjim. Sürpriz sürpriza şevê bû baya. Bese du te pir meşiyam. Bi şevgirî miro êşiyam, bes e dû te pir meşiyam. Bi şevgirî miro êşiyam, êdî nagirim reşiyan. Êdî were xema kê ye, êdî were xema kê ye. Xem û xeyal kir du çala, bi ravêt kortê delala. Xem û xeyal kir du çala, bi ravêt kortê delala. Hîn mile xwe nexwendiye sela, êdî were xema kê ye, tê ye nêye xema kê ye. Dilê beyrem bîra kûr e, alaf nema timê sar e. Dilê beyrem bîra kûr e, alaf nema timê sar e. Tu jî min re nawe çare, êdî were xema kê ye, êdî were xema kê ye. Ez min ji bo çi wek nivîsandiye wê ji we re bêjim. Min nêzîkê sê sala min qet telefon teknolojî neda destxe. Lê şiva min rokê min got ez binirim qet stranek kurdî nû çi hene ez binirim. Belkî min lê xist 20 stran hebû dibêje tu çû ez perîşan bûm ez mirim tu te şiva ez rezîl bûm rezîl bûm. Min ji dilê xwe pirs kir min got Bayram dilê te çi dibêjî? Wala dilê min got tê nê xema kê ye. Welley te xema kê ye. Baş e huner dema dema di dilê te da di hundirê te da di mejûyê te da huner bû kultur bû wê derxistina wê ne zehmet e zanî yani tu li ser bisekinî ew ne bi zehmet e yek yek strana dibîje vê derdixe derva yek dinivîsîne yek xeber dide deng dike yanî ma tu xweş bî her bijî gelek baş bû yanî kes temaşevane men jî kem nebûn îro qet kesekî cinêş neçû terin ama dîsa jî tên ez wê jî bêjim wexta wexta me jî berva dawiye hat kekergin tu dile te çi dixwaze bêje? Welle dile min çi dixwaze ez bayram hez dikim ez bayram yani Tirkî dên gurur duyuyorum ez gurur duymuş dikim ekî yazmış dikiye çê dikiye kilama çê dikiye ez tişta ku hez dikim meriya ku ez hez dikim mesela ez bi xes sêz lê dixime kilama duyme ez ama yek yok isen Tirkî dên besleme yani tikita beslemiş ki yani destegê te de kî tu ji devam ke herre Çünkü merhaba bixe şenok hem kilama yazmış ki hem sêz lêxe hem na yek dik weng hewekî mesela bayram ez tu bixet zane va yê me pir tune yani Ela işte kilama yazmıştık ya işte çi şiir çi yani pê basittir ama ne basit işte ne kolay ne ye yazmak çizmek işte oyun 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 çiz şey, liskandın oyun liskandın oyun bana tişni pirindin yani ez bayram takdir dikime le hac dikime bahina meyreler kir mo yazmış ke da mesta ما da göster kasi ba ne ha biya ha çi el axar tu yazmış ke ya sen yaz yaz git yaz ber Niha te te gelek baş kir rast e sekinandin tune ye teslîmbûyîn tune ye nivîsandina zimanê kurdî gelek muhîm e ji bo pêşeroja me zarokên me salên din ji bo arşîvkirinê karekî gelek hêja ye em nadixwazin Mesela gelek, gelek temaşevanê ne zêde jî dibin. Em dixwazin hûn hûn hur du stranekê bêjin duet duet bikin bi hev re. Duet. Yani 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 bi hev re stranekê bêjin. Valla her gün te kijan xwestiye. Kaniye Zeynê tu serê bê qitekê bê ez yê bêjim. Ez jî derek tê keçê. Ha hûn hûn strana Kaniye Zeynê bêjin xere. Kaniye Zeynê bim. Tamam. Ha. Ez du qita bim qitê ser paşiyê. Na nexeret ez bim tu yê bê ez nexeret. E tamam exte. Ez ê dubare bikim der. Li vî gundî li vê wêzê lê radiwên yayla tozê. Li vî gundî li vê wêzê lê radibên yayla tozê Bira xortî van bikujin dîsa hez dikim vê qîzê Bira xortî van bikujin dîsa hez dikim vê qîzê. Keçê soza min te soze dil di şev de har û koze ava kaniyê zeynê bûze vedixwime fayde Keçê soza min te soze dil di şev de har û koze ava kaniyê zeynê bûze vedixwime fayde nake. Lo beyremo lo vinozo lo berduşo lo tulazo lo beyremo lo vinozo lo berduşo lo tulazo Tu keçike dil girtinê xemeke kilam û saza Tu keçike dil girtinê xemeke kilam û saza Keçê soza min te soze dil di şev de yar û koze ava kaniyê zeynê bûze vedixwime fayde nake. Keçê soza min te soze dil di şev de yar û Yar û koze ava kaniyê zeynê bûze vedixwime fayde nake. Stewrike mîna vê çema qesîk barî din nema Stewrike mîna vê çema qesîk barî din nema Bûm pîponeka fêza emo di nalê me fayde nake Bûm pîponeka fêza emo di nalê me fayde nake Devam ke. Keçê soza min te soze dil di şev de Şewte war koze Ava kaniyê zeynê bûze Vedixwime fayde nake. Keçê soza min te soze dil di şewte war û koze Ava kaniyê zeynê bûze vedixwime Beyrem fayde nake. Spas spas. Ez ez gelek memnûn bûm min hûn îro hatin ba hev we ji me re çîroka strana Kaniya Zeyne eşkere kir nivîskarê xwe û gotûbêje xwe stranbêje xwe li vir e. Ez gelek spas dikim hûn ordu hatin beşdara bernama me bûn. Em spas dikin. Gotinên me dayî çi ne? Gotinên me dayî çi ne? Bi du kelîma kek Bayram kerem ke. Wala çi bêjim wekî ez her daîm dibêjim zimanê me tu çi bike ew xweş e. Kilam jî xweş in, helbest jî xweş in, şano bes bi zimanê me be. Yani zimanê Tirkî kilamê herî baş bêje hestirik çavê me de nakeve. Bes kilamek şînê Kurda tu dibîzî dilê te zîz dibî çavê te re dibijîne. Zimanê xwe xwedî zimanê xwe derkevin. û zimanê xwe ji bidin zarokê xwe. Her tiştek ji bo wê. Gotina min davê ev e. Baş, kek Ergün kerem ke. Wala ez bêm Beyrem da meste binivsîne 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 kilama çêke kilama çêke kilama çêke. Her Gej ji bêm gej ji bêm. Erê, ê baş. Ji te re ji çavkanî çêdibe. Temaşevanan delal, temaşevanan ezîz, em carek din hatin dawiya bernama xwe. Remezana we carek din ma bi xêr be. Wate Xwedê bi we de rehetiyê derbas kin. Du hefta şinda di bernameyeka de nû, mijareka nû em ê li mala we bin, hûn ê li ba me bin, em ê bi hev re sehetekê wexteka xweş derbas kin. Bimînin di xweşiyê de, şeva we bi xêr be, bi xatirê be. Dîsa berjêr xwe me ak miştikê Çemo Ze bi heram bes kipagar Çemo Agar kısır tanış dastime Derman Anda yürüyor arzu Hakikaten miskona boy fone Yodege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo Gazbege Khamaga Hadiso gre polo sure chulo Gazbege.